عیسا برسپا پرسا یوحنا دەدێ. شاگردên یوحنا jî ji wî re li ser van tiştan hemûyan gotin û Yuhana gazî du şagirdên xwe kir û ew şandin ba xudan dagojê bipirsin. Ma ew ê got wê bihata dûyî an em li hêviya yekî dîn bimînin. Gava ew her du zilam hatin ba wî, wan jê re got: Yuhanayê îmatkar em şandine ba te, da got em bipirsin. Ma yê got wê bihata dûyî an em li hêviya yekî dîn bimînin. Wê gavê Îsa gelek ji nexweşî, êş û rihên xerab qenc kirin û çavên gelek goran vekirin. Îsa li wan vegerand û got: Herin û we çi dîtiye û çi bihîstiye ji Yuhana re bêjin. Gor dibînin, şil û şeət bi rê ve diçin, kotî paqij dibin, ker dibihîzin, mirî radibin û mizgînî ji belengazan re têdayîn. û xwezî bi wî yê got ji min nenerî. Gava qasidên Yuhana çûn, wî dest pê kir û ji elaletê re li ser Yuhana got: Ma hûn derketin çolê, da got hûn çi bibînin? Çîtikeke got li ber bayê dihejê? Naxwe hûn derketin got hûn çi bibînin? Ma mirovekî got cilên nermîn li xwe kirine, vaye yên bi cilên spehî û di dewlemendiyê de dijîn, di qesrên padîşahan de ne. Naxwe hûn derketin got hûn çi bibînin? Ma pêxemberekî: Erê, ez ji we re dibêjim, ji pêxemberekî hê zêdetir ev e, bo li ser hatiye nivîsin. Vaye ez qasidê xwe di pêşiya te de dişînim, ew ê rêya te li pêşiya te emade bike. Ez ji we re dibêjim, di nav wan ên got ji jinan çêbûn de tu kes ji Yuhana mezintir tune, lê di padîşahiya Xwedê de yê herî biçûk jî Yuhana mezintir e. Gava tevahiya xelkê heta bi bacgiran jî ev yek bihîst. Wan dît got Xwedê rast e, çimkî bi îmatkirina Yuhana hatibûn îmatkirin. Lê feresî û şerîetzanan daxwaza Xwedê ya got ji bo wan bû red kirin, çimkî bi îmatkirina Yuhana nehatibûn îmatkirin. Ma ez mirovên vî nifşî bimînînim kê got ew mîna kê ne. Ew wek zarokan in, ên got li nav meydana bajêr rûdinin, bang dikin hev û dibêjin: Me ji we re li bilûrê xist û hûn nereqisîn. Me avê ti ser miriyan û hûn negirîn. Çimkî Yuhanayê îmatkar hat, ne nan dixwar û ne şerab de vixwar. û we digot ew bi cinan ketiye. Gorê mirov jî hat, ew dixwe û vedixwe û hûn dibêjin ew mirovekî xwere û serxweş e, dostê baçgir û gunehkaran e. Lê Şehrezayî ji aliyê hemû zarokên xwe ve rast tê dîtin. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêzxuşk û birayên hêja.